Destpêkê min spasiya te dikin heval Îbrahîm û vê derfetê. Bi rastî jî ku weke te pirs kirî ku rewşa niha li Iraqê de 17 mehê di wan derbas bûn ku întîxabat xelas bû û heta niha hikûmetek nehatiye şekilandin. Me gelek caran jî ser ragihandinê gotiye bi rastî jî ku ecindatê di xaricî ku destexwelatê di xaricî li navbeyna hikûmeta Iraqê de gelek caran rê li ber gelek tişta tête kirin. Berpirsiyarê di Iraqê ji 2000 tu karî bêjî û pêncê de heke destûr hate damezirandin û destûrekî Iraqê hate çêkirin, ew destûr hingê ne li gor destûrê weke dewletekê bi rê ve bibe hate avakirin. Destûrekî mayînkirî ji xwe re pêk anîn van her çar aliyê ku îro li seha Iraqê de heke beşê di Şîa bin, weke beşê di Sunna bin, weke beşê di Kurda bin. Ji bera hindê îro ev tevliheviya hingê li wê destûrê de hatî dayîn îro li ser erdê li wan xwe ya kir. Yan ew destûr hat avakirin li ber berjewendiyê di wan ê di şexsî, hizbî, malbatî, taîfî, mezhebî. Ji bera hindê îro ev tiştê tu bêrî rojeva nuha ku Iraq tê de rojeveke ber bi aliyekî î ne zelal diçê, ber bi aliyekî tarî diçê. Heke ev 10 meha perlemanê wan elesas li gor întîxabat mubekira me çêkirina, ji ber hindek tişt bêne guherîn li Iraqê de, li berpirsiyarê di Iraqê de karibin careka dîtirê rojeveke nû derînin ku karibin Iraqekê bi rê ve bibin. Bi xemgînî ve ev jî nehate kirin. Îro tu li aliyê Iraqê binêrî weke şibhê dewlet. Iraq bi nav dewlet e bira Îbrahîm. Iraq îro nikare xwe bi rê ve bibe. Iraq nikare parastina sînorê xwe bike. Iraq nikare parastina ava xwe bike. Iraq nikare parastina esmanê xwe bike. Siyadeke Iraqê ser erdilwaqi'ê îro nîne, tevlihevî heyne, dewletê eqlîmiyê tu karî bêjî muhîtê Iraqê de her yekê jî mesleheka wî jî îro li Iraqê de heye. Li gor berjewendiyê xwe îro berpirsiyarê Iraqê bi rê ve dibin û derîba vî tiştî hem wê jî tu bêyî heqîqetê miletê Iraqê de, şe'bê Iraqê vî tiştî de. Ev tu karî bêjî 19 sal in heke piştî nîzamê Seddam Husên heta îro jî roj bi roj sal bi sal jî Iraq ber paştir diçê. Li aliyê aborî de nîne, li aliyê xedemata de nîne, li aliyê tenduristiyê de nîne, li aliyê terbiye de nîne. Hemû aliyê îro tu dest pê bigî tu bêjî muwatinê Iraqê mihtacî vî tiştî ye, yek ji wan tişta îro şe'bê Iraqê re pêk nanîne. Heke tu bêyî aliyê qanûnî, aliyê destûrî, aliyê civakî çareserî ye. Bes tu wê çareseriyê ji kê re bêjî? Tu îro çî telba xwe kê bikî tu bêjî meselen em weke beşekî Iraqê ne, em weke mikewnekî Êzidî ne, em li bin îbadekê re derbas bûn, em li bin fermanekê re derbas bûn. Her du aliyê di hikûmetê terka Şingalê da, Şingalê gihişte estekî ku manê û nemanê. Îro projeya Meclisa Xweseriya Şingalê weke te jî kerem kirî û te gotî gihiştiye estekî. Îro Şingal li wê rewşa tu karî bêjî li bin bandora Daîş de, li bin pîlanê siyasî de, li bin zext û zorê de Şingalê heta vî hedî îro xwe bi rê ve biriya. Şingalê parastina xwe kiriya. Şingalê miletê xwe bi rê ve biriya. Şingalê cizekî mezin ji miletê xwe vegêraye ser erdê Şingalê bi sayîta Xwedê vê Meclisa Xweseriya Şingalê û van hêzê îro ser erdê parastinê dikin û dîfaê Şingalê dikin. Bila însanekî miqabilî te çi bêje çi bila bêje ema îro tu xwe ji waqi'ê xwe ji rastiyê dûr neke. Ev îro rastiyeke ser erdê. Ev îro heta niha li vî hedî de pêk hatiye. Min xeyril mumkin weke bi erebî dibêjin em tirka destketiyê xwe nadin. Em ê her telba xwe li aliyê destûrî û qanûnî li hikûmeta Iraqê bikin. Ema tu bêjî weke derfet heke îro rojeva Iraqê hevalê Îbrahîm kete rewşeke nasafî de em weke mukewinatê dîtirê jî wê hinek bandorê bibînin. Lê tu karî bêjî hikûmet qiyade ye îro çend mîzaniya Iraqê, rêveberiya Iraqê, kar û xebatê ji wê derê derdikevê, biryarê ji wê derê derdikevin, hemû jî paytext e, hemû jî Bexda ye. Ema îro ev rewşa ku nû tê de, Meclisa Xweseriyê ser karê xwe ye, hemû sazî û dezgehê xwe li ser karê xwe ne û metalîbê xwe jî dewletê dikin. Ema dewleteka tu karî bêjî îro dewleteke ciyê cihê bahweriyê ye, cihê karibê xwestekê te pêk bînê, cihê karibê îro guhê xwe bide miletê xwe, guhê xwe bide şe'bê xwe, heq û hiqûqê wî li bîra xwe deynê, li destûrê de deynê, li perleman de qanûna deynê, ev roje vî ji wan a dûr e. Lê yan ew îro li pê mesalihê dixweyne, ew îro li pê berjewendiyê dixweyne, ew îro li pê kursîkê dixweyne. Wan hajiyê miletekî nîne. Ruxmî heriş girêdayî aliyê dîtirê ji pirsyara te, weke tu însanekî ragihandinê tu hemû tişta jî dişopînî, bi dehê cara û bi sedê cara jî Meclisa Xweseriya Şingalê û sazî û dezgehê di wê û hêzê di wê, me seredana Bexdayê kiriye, me seredana mihafezê dîtirê kiriye, me seredana meracihê dînî kiriye li Necef û Kerbela. Bi rastî jî wê cidiyetê tê de nabînin heval Îbrahîm. Ew cidiyet li ba hikûmeta Iraqê me nediye ku bi cidiyet li ser karê Şingalê bisekinin an ser karê mukewinatê weke Şîa, weke Şebak, weke Mesîhiya. Tu cara jî sernasekin aliyê ragihandinê jî de ye. Aliyê ragihandinê jî tu li pratîk de pêk neynî dewrekî xwe nabe. Ema îro Şingal gehiştiye wê astê. Çavekî wan li hemû mikewinat e, çavekî wan li Şingal e. Ne ji ber karîsata me çavê wan li Şingal e. Çima îro hêzek heye, îro rêxistinek heye, îro cemahwirek heye, îro civatek heye telba heqê xwe dike û tenazilê ji heqê xwe nake. Ji ber a hingê îro çavê xwe dine Şingalê û hawilan dine bi gelek aliya jî ku pîlanên siyasî ser Şingalê deranîn, ku bi hêzê esker anîne ser Şingalê. Ku hozê Tirka û Qedepê anîne ser Şingalê, ku hawilandin berê vê Şingalê û van aliya hemû bidine yê ku dotirê, ema Şingal bi zanebûna xwe, bi sîstemê xwe, bi karê xwe ê ku şeşev sal e ser erdê kar dike rê li ber van pîlana hemû hate girtin û Şingalê tenazilî ji heqê xwe nekir û hêzê me tenazilî ji Dîfaa miletê xwe parastina miletê xwe nekirin. Meclisa Xweserî weke padê weke saziyê me dîtirê çend temam jî li hemberî van pîlana sekinî û karê xwe bi rê ve jî birin. Me rê li ber gelek tişta girt. Me derfet nedayê ku fitnekê bavîjne nêva Şingalê. Ku emn û istiqrarê Şingalê têk bibin. Heta vî hedî heta îro jî ev karê em li ser karê xwe ne berdewam in û em ê her li aliyê diyalogê de bin. Yan îro siyaseteke qirêj li Iraqê tê ta meşandin. Siraatê siyasî hene, siraatê medhebî hene, siraatê mesalihê hene, siraatê xelîcî û duwelî û eqlîmî ser Iraqê hene. Ruxmî wê yekê, ruxmî van zext û zora Şingal wî li berxwedaniya xwe sekinîye û karê xwe dike. Heval Îbrahîm du nuqte hene li aliyê suala te de. Yek jê Tirkiya rewşa Iraqê dinêre. û bêhêziya Iraqê dinêre, bêsiyada Iraqê dinêre û tevliheviya Iraqê dinêre ku îro berpirsyarê di Iraqê ne wî cidiyetê ne ku Tirkiya meyza wan bike, li hedê wan de bisekinîne, bêje ez qebûl nakim ne tu tecawizê li sînorê min bikî ne tu li esmanê min bikî. Tirkiya li vir de ev derfet dîtiye. Îro vê derfetê ji xwe re îstiqlal dike, tehdê li Iraqê dike û her roj îdiayekê dertîne dibêje ez ê êrîşî Şingalê bikim. Ev hemû li vî alî de zeîftiya hikûmeta Iraqê ye ku xwe nabînin berpirsyar, ku xwe nabînin mesûlê şe'bekî ne ku weke reîscemhûriye, weke reîswizera, weke reîsparleman heta nuha jî me daxweyaniyeke wan a bi cidî nedîtiye lê ne dilsozê miletê xwe ne, ne dilsozê Iraqê ne, ne hatine bi aliyekî exlaqî û edebî Iraqê biparêzin. Her yekê ji derekê ve hatiye. Her yekê hatiye ji qibelê dewletekê û aliyekî ve Bê Iraqê bi rê vebe û perçekî ji Iraqê xerab bike. Heta ev berpirsyarê di Iraqê ne xudanê di însan xudan wijdan wê şicaet li bal heyî û karibê dilsozê axa xwe û Iraqa xwe bê nikarê bersiva van însana bide. Ji bera hindê jî ev dewlet ji xwe re derfetê dibînin her yekê ji aliyê xwe ve tehdê li Iraqê dike. Ê a didwê jî ku çawa tu dibêjî rast e careka dîtirê jî ku nuha tu karî bêjî hemlek derê xistîne ku miletê me berê xwe bide Aliyê tu bêjî Ewropa Şingalê dûr bikeve ev jî pîlaneke siyasî ye heval Îbrahîm tu vê jî ji bîra nekî. Û çaxê dibêjin Şingal na amin em nikarin biçine Şingalê ehzab li Şingalê de hene hêzên ne şer'î li Şingalê de hene heke wî însanî wî miletî ji xwe fehm kiriba çaxê hêzên şer'î ji Şingalê derketîn hêzên ne şer'î hatin ew aîleyê wî xelas kirin û xwîna xwe li ber wan însana de dan û heta îro bi seda şehîd li Wan hêza dan fîsebîl Şingal nekeve destê DAIŞ de. Paytexta Êzîdxanê ji destê wan dernekevê. Êzîdiya biparêzin, muqedesatên Êzîdiya biparêzin. Wan hêza îro ev kiriye îro me'el esef li bin vê şerê taybet de miletê me gelek cara van tişta bi kar tînê û ser ragihandinê dibêjin em e xwe dûrî heqîqetê dikin û xwe dûrî axaftinê di wijdanî dikin. Îro tu bêyî. Tu muqarenekê bikî Şingalê heta tu neçî Besra û heta tu neçî Pencewînê Silêmanî îro buqeke Şingalê ematir tê de nîne. Her roj cihê wan de DAIŞ heye û kuştin heye û revandin heye û xetifandin heye û meşakilên mezin heyne û muzaherat heyne ema Şingaleke musteqir e. Şingal parastineke wê heye. Şingal di sozê Şingalê hene Şingalê biparêzin. Çaxê îro ev gencê me berê xwe dine Ewropa û xwe ji waqi'ê xwe dûr dikin, xwe ji Şingala xwe dûr dikin, xwe ji heq û hiqûqê xwe dûr dikin, xwe ji heyfê xwe dûr dikin, ev careka dîtir e, ev jî new'ekî fermanekê ye, pîlaneke siyasî li ser miletê me pêk tê. Ev nabe çareserî heval Îbrahîm. Ev ev jî nabe çareserî. Tu ji waqi'ê xwe birevî tu çareseriyê pêk naynî. Ema çaxê tu ji waqi'ê xwe revî Şingalê reş neke. Şingalê tu cara reş neke tevî tu berê xwe dê Ewropa ew weke gotî gaya te ye hedefeke te heye here Ewropa bes Şingalê reş neke. Heke tu nikarî parastina Şingalê bigî tu nikarî li axa xwe xweyî derkevî tu nikarî li komkujiyê xwe xweyî derkevî tu nikarî li pê Şopa dayik û xwişkê xwe heta niha destê DAIŞ de tu nikarî tola wan hilînî, Şingalê reş jî neke. Heta tu derketî here Şingalê reş neke. Ev êdweka we Şingal nayê te avakirin. Însanê ne dilsozê Şingala xwe ba, ne dilsozê Êzidîtaya xwe ba, nikare bê li Şingalê vegerê bêje ez ê berek li Şingalê de ava kim, hêviya Şingalê ji wan însanan ne ku Şingalê ava bikin. Însanê îro li Şingalê de têra xwe hene, wê Şingalê ava bikin. Miletê dilsoz, miletê dilê wî bi Şingalê veke, kî derê bê wê rojekê vegerihê ser axa xwe. Em em Şingalê ti cara jî çol nakin. Em ê ser erdê bav û kalê xwe bin, em ê himaya dîn û olê xwe bikin, em ê himaya muqedesatê xwe bikin, em ê li pê şopa şehîdê xwe bin, em ê li pê şop û metalîbê xwestekê Şingalê bin. Heke bi çi şêwazî bê, bi çi te'bê jî bê, bi çi kedê jî bê, em ê pê vê şopê bin û Meclisa Xweseriya Şingalê îro sîwaneke Şingalê re bi hêzê ku îro Şingalê vediparêzin, li ser erkê xwe ne, li ser wacibê xwe ne, li ser dilsoziya xwe ne û ti cara jî terka Şingalê nadin û em Şingalê ji dijmin jî re çol nakin û em ê her li pê heq û metalîbê xwe jî bin.